Weke tê zanîn 22 sal in Rêbertiya me di bin tecrîdeke girangirî de ye. Dema ku komplo dest pê kir û heya roja îro komplo her diçe dijwartir dibe û konseptekî nû li ser tevahiya Kurdistanê bi taybet li ser çiyayên Kurdistanê dixwazin dagir bikin. Em dizanin ji roja ku komplo dest pê kir û Rêbertiya me ji Sûriyeyê derket heta niha destê Emerîka Pir bi piranî di vê komployê de heye. Ji bo vê em jî îro wekî jinên ciwan û wekî dayikên şehîda, dayikên şoreşgera, dayikên me yê welatparêz em li vê derê li qadan e. Heval dizanin ev komplo niha bi rêbazên cuda tê bikaranîn. Nikarîbûn îradeya Rêbertiya me, fikrên Rêbertiya me yê azad di hundirê zindanekê de kilît bikin. Ji bo wê jî bi her cureyê êrîşî gelê me û şervanê me yê azadiyê dikin. Niha li Başûrê Kurdistanê, li çiyayên Kurdistanê, li herêmên Zap, Metînan, Avaşîn berxwedanekî dîrokî tê kirin. Ev berxwedana ku şervanên azadiyê dike, gerîlayê azadiya Kurdistan dikin, ji bo tevahî şerefa mirovahiyê ye. Yê ku li wê derê tê parastin tenê gelê Kurd nîne, bi tevahî gelê Kurd e. Yê ku tê parastin di destpêkê de pêşeroja me ciwan in. Ciwan li wê derê diparêzin. Yê îro li qadanê jî dîsa ciwan in, dîsa jin in. Ji bo vê em jî wekî Yekîtiya Jinên Ciwan û Tevgera Jin em bi hev re dibêjin em ê vê pêvajoyê bi teqez em ê bi ser bikevin. Me çawa ji berê û me tu carî jî dagirkerî qebûl nekir. Dîroka me wekî gelê Kurd her bi berxwedanî derbas bû, niha jî wê bi vî awayî be. Ev dem dem e. Dema ku em bikaribin azad jiyan bikin û li gel gerîlayê xwe şer bikin. Ji bo vê em veguhazî tevahiya ciwana dikin, dem dew e ku em tevlî refê azadiyê Kurdistan bibin û em ji bo welatê xwe têbikoşin şer bikin. Çi ji destê me bê li kû derê bi, li kîjan kolanê bi, li kîjan malê bi. Gerekê her derê vê derê bibe serhildan. Bi taybet em jî wekî jinên ciwanê Qamişlo û ciwanên Qamişlo, gelê Qamişlo em berxwedaniya. Bazên Zagrosê Cenga Xabûrê silav dikin û em dibêjin ekîd e, ekîd e û teqez e wê ev berxwedanî serkeftinê teqez bike û em ê bi hev re ser bikevin azad jiyan bikin. Bijî berxwedana gerîla. Navê min Menîce Heyder e, Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Qamişlo. Ji xwe wekî îro wekî bajarê Qamişlo wekî Kongra Star wekî jinên ciwan me dest bi daxuyaniyê kirî li ber Deriyê Netewên Yekbûyî ji bo êrişên dewleta Tirk li ser herêmê parastina medyayê. Xwe bi demekî dirêj êrîşên wan li ser cayê Kurdistanê tê dewamkirin. Lê ema li gorî êrîşên ku tê kirin dewleta Tirk ya hêzê duyemîn di Hilfê NATO de êrîşên giran li ser gerîlayê tekoşe didin meşandin. Her gihayê astekê ku êdî çekên qedexekirî bi kar tînin. Ji xwe ev jî em şermezar dikin. Yanî çekên qedexekirî dema ku tê bikaranîn li ser mirovan li ser gerîlayên tekoşer ev sûcekî pir mezin in derheqê mirovahiyê de, derheqê cîhanê tevî de. Lê ema di her wextê de û di her demê de jî gerîlayên tekoşer, gerîlayên berxwedêr, Bi hêza xwe, bi îradeya xwe, bi berxwedaniya xwe tim û tim hazir in ji bersivê re û dîrokên bersivên dîrokî jî tê kirin, serkeftinên dîrokî jî bê çawa li çiyayên Garê berxwedan û tekoşînek pir mezin hat kirin, wê li Heftanîn, wê li Avaşîn, wê li Zap û Metînan jî ev berxwedan û tekoşîn jî wê bê kirin. Em jî wekî dayikên gerîla, dayikên tekoşer ê gi me hêvî û bawerî da zarokê xwe, me berê wan da riya rûmetê, gi îro ro tekoşîn û berxwedaniyê dikin ji bo gelê xwe, ji bo parastina rûmeta xwe. Em piştgirtiya zarokê xwe dikin heya dawî em dibêjin çi dibe bela bibe temenê wê çi be em wek dayikên gerîla em pişta zarokê xwe bernadin.